Sûka Bitlîsê çale Were lawik tu were. Di bin da cotne wale Were cano tu were. Di bin da cotne wale Were cano tu were. Dixwazim te bibînim Were cano tu were. Redure kul xedare Were cano tu were. Redure kul xedare Were cano tu were. Oy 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 oy. Oy oy. Bitlîsê çemûkanî were lawik tu were. Kewûtkan serdanî were cano tu were. Kewûkan serdanî were cano tu were. Diçûyê her dinale were lawik tu were. Redure kul xedare were cano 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 tu were. Saat xweş. Harpê Celadet. Xweş, gelek spas Mala te xweş. Serserê me, serçavê me ratê. Belê, gelê temaşevanên hêja, hevalogirên ezîz. Berê her tiştê hûn hemî bi ser çav û seran ratin û xêratin Kurdnameya Kerem û xêratin berekranên Netew TV. Bi bernameyeke din, bi bernameyeke rengîn û bi mêvanekê ezîz, bi mêvanekî dostekî gelekî hêja. Em li pêşberî we ne îro mêvanê Kurdnameya Kerem û hevalekî min ê gelekî hêja Harpêt Celadet e. Harpêtê bira serserê min hatî. Gelek safî, mala te Kerem. Gelek şadim ku te min neşkand, tu bûyî mêvanê Kurdnameya Kerem û tîro li stûdyoya Netew TV mêvanê min î. Serçavê min, serserê min re hatî. Gelek safî, çav û serê te saf be. Destpêkê de tiştekî ku dixwazî bibêjî, ez dikarim bikirim. Yani çawa bêjim, bi rastî yani vî süreca em wiha derbas dibin, hani aliyê nexweşî, hani aliyê siyasî, aliyê aborî pir zehmetî dikişin û demek wisa de hani bernamek wiha te li dar xist, em anîn cem hev, em jî ji bo gelek spas dikin ji bo te. Serçavê min hatî. Bi rastî ji bo me dibe moralek mezin, hani sürecek wiha de em bijin bernamek wisa. Ez gelek şadim, hevalên wekî te gelek kes bi rengî difikire, gelek heval bûne mêvanim, gelek hunermend bûne mêvanê Kurdnameya Keremo. Ez gelek şadim ji ber ku hûn bi vî rengî lê dinêrin. Yani di rojên herî teng de jî lazim e ku mirov tiştekî biafirîne, tiştekî derxe pêşberî însan. Rast e. Belê. Mala te hezar car ava bibe. Gel temaşevanên hêja. Hevalê Xarpêt, Xarpêt Celadet ji Bedlîsê ye, ji Hîzana Bedlîsê yan ji Xîzana Bedlîsê ye. Ji gundê Kuntûs bû ne wisa? Kuntûsê bû. Di sala 1980 de li Hîzanê yanî li Kuntûsê tê dinê. Wekî ku ez dizanim berhemekî te derketibû. Demekî em bi hev re di navenda çanda Lotosê de di nava xebatên navendekî kulturî de, navendekî çandeyê de jî em bi hev re dixebitîn. Berhemekî te yê, albumekî te yê bi navê Zêrevan derketibû. Piştî wî ev e demeke dîsa di nava xwe de tu kar û barê xwe û xebatê xwe hê berdewam dikî. Niha di destê te de çi heye, tu niha çi dikî? Bi rastî sala 2010 de işte berhemek işte albuma em jî Zêrevan me li dar xist. Bi qasî heft stranan pêk hat. Klîba strana Zêrevan me kişabû. Gelek deveran hanê hat weşandin, me hanê bername jî çêbûn. Niha destê me de tabi stran nivîsandinê min jî hene. Ji bo berhemek têrahiya stranan jî heye, lê belê derfet çênebûn me albûma duyemîn çênekir. Hêdî hêdî çê dibe lê axir tu wekî hilberîn çê dikî yanî afirînerî û xebatê disa berdewam dikî karê xwe. Rast e aliyê hunerî huner perçek jiyana me ye ne em ji hunera xwe stranên xwe ji bo gelê xwe me qet dev jê berneda em bernadin jî stranên xwe em bêjin heya dawiyê jî em bêjin stranên xwe kurdî. Saeta te xweş be. Demekî dirêj e ez û te em hevdu nas dikin. Belkî nêzîkî 15 16 sal e em hevdu nas dikin. Yanî tu muzîkekî nûjen çêdikî yanî li gorî muzîka kurdî enstrümanên mesela tu bi gîtarê gîtarekî te yê dijî hebû. Di bernameyan de gelek caran te elektro gîtar hebû. Piştre bas gîtar hebû. Belê. Gîtarên çend heb em bêjin cuda hene. İşte elektro gitar heye, akustik heye, em bêjin klasîk heye û bas heye. Tu hemûyan jî bi kar tînî, hemûyan jî kar û barê xwe de, di xebatê xwe de tu bi kar tînî. Saet xweş, em ê vegerin ser projeyê te yî pêşerojê û xebatê te yan jî ê ku albuma te jî ji me re stranekî dijî pêş. Dibe stranek em bêjin gotin û muzîk ya min e. Ez dixwazim stranek we re parve bikim. Pir kêfxweş dibim. Bi zimanê kurdî. Kerem ke. Spas. Êvar bû roj diçû avasî xwar dibû ser delava min tu dîtî bi va çava ez heyran mam wa dev û lêva min tu dîtî bi va çava ez heyran mam û bejna zirav tu bi xêr hatî li ser serê min tu bi xêr hatî ser çavê min tu bi xêr hatî ser serê min tu bi xêr hatî ser çavê min. Were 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 paçek bide min Were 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 rûyek bide min Were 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 paçek bide min Were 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 rûyek bide min Bibe yara min bibe yara min Ay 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 Yare diçem seravê dibe wele min tu navê were dev ji berde tu wî nazê te dixwazim xêra dê bavê were dev ji berde tu wî nazê te dixwazim xêra dê bavê. Bi hatina te pir dilşad im, ji evîna te dev bernadim. Bi hatina te pir dilşad im, ji evîna te welle dev bernadim. Were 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 paçek bide min Were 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 rûyek bide min Were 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 paçek bide min Were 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 rûyek bide min Were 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 paçek bide min Were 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 rûyek bide min Were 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 paçek bide min Were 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 rûyek bide min Bibe yara min, bibe yara min, bibe yara min, bibe yara min. Bijî. Saet xweş. Gelek spas spas mala te baş. Dengê te xweş, gîtara te xweş her her hebe, her hebe ji bo Kurdan. Mala te hezar jî. Stranê stran a te ye te bi xwe. Belê stran gotin û muzîk min nivîse bi qasî 5-6 sal berê min nivîsîbû. Berhema duyemîn ez amade dikim ji bo van stranan. Saet xweş. Stranên wiha cuda çend heb Tu bi xwe jî tu bi xwe jî dinivîsî piçekî behsa xebatê xwe jî tu dikarî bikî. Tu bi xwe jî dinivîsî tu bi xwe jî em bêjin dinivîsî û dibêjî tu behsa xebatê xwe jî dikarî bikî piçekî. Tabî dibe. Bi rastî yanî derfet li em bêjin Tirkiyê ser Hunera kurdî zextên pir zêde hene. Lê be em jî ji ber derfetê xwe yanî em jî li gorî derfetê xwe em jî stranê xwe dinivîsîn. Tabî hani em bêjin zextê zêde hene hani em bêjin Mirov nikare li gorî ewe xwe yê wekî daxwaza dilê xwe Rast e erê em bêjin mesela em dixwazin bi gelê xwe re hani stranê xwe parve bikin lê belê çend sal em bêjin Platform hane girtin. Em bijin me kültür merkez me hane girtin. Yani ji bo me ew hani riyê baş bûn lê belê em bijin dewlet hani zextê zêde ser disekine zextê zêde. Celep de bira tiştek wiha jî heye mesela muzîkekî te muzîkekî modern e yani hunera ku tu dikî muzîka ku dikî em bêjin muzîkekî nûjen e ne muzîka em bêjin wekî Sahneyên dawetê ne. Yanî di dawet û di ewan de piçekî problem e. Yanî ne wek şekl û şêwaya wan e. Tabî ki dawetan em dikarin lê belê em jin konser hebûn em berê işte. Erê belê li sahneyên dikên mezin, konseran. Em diçûn me stranê xwe parve dikir lê belê niha platformên dijîtal hene em li ser platformên dijîtal em tenê dikarin tenê dikarin stranê xwe parve bikin. Lê em hêj hêj em dinivîsin. Divê meriv her binivîse û ber xwe bide yanî berdewam bike. Rast e erê tabii ki. Em ê ber xwe bidin û stranê xwe bêjin ji gelê xwe re jî parve bikin li her yanî çi deverê me çi bin yanî her devera. Saeta te xweş. Gelek şad im. Gelek temaşevanên hêja min û kekê Cela kekê Xarpêt Xarpêt Celadet me demekî dirêj di navenda çanda Lotosê de ew dem di salên hezar 2007 heşt me li wê demê Kultur merkezekî hatibû avakirin yan me bi xwe navendekî çanda Lotosê ava kir û çend li gel çend hevalan li wê derê jî me xebatan dikir yanî belkî nizanim tê bîra te yanî me konserekî di rêzê de yê piçûk çêdikir dîsa hezar 1500 kes diciviyan li wê derê. Dilên germ em bêjin heyecanên gelek xweş çêdibûn. Gelek xweş bûn. Gelek konserên me, bernameyên me li Stenbolê bi taybetî bi ciwanan re bêtir ciwan bûn ji xwe yê ku dihatin. Lotos hebû piştre ji dem bû navenda çanda Med belê. Piştre dewam kir. Piştî tabii demekî me hani xebatê xwe em ji Lotosê ji Medê jî dewam kir. Piştre hani derfet çênebûn hinek me rêya xwe jî cuda kirin. Lê belê rojê xweş bûn yani. Pir rast e. Xebatek gelek gelek baş bû li wê demê ew kesên ku keda wan di wê dezgehê de ava bû mala hemûyan ava. Min xwest ku ez bi bîr bînim yanî me me li rastî em hêvî dikin bi rojê wisa dişe Gelek hevalên baş hebûn rastî mesela Xwedê rehma xwe lê ke Cesîm Bager. Cesîm Bager hebû. Kekê Cesîm bila hezar car Xwedê rehma xwe lê bike. Çi zanim ew hebû Jêhat hebû Koçer Xoşebî hebû. Nezîr Egîd hebû, ez ji te re bêjim Eladîn Arimet hebû, ez ji te re bêjim kî nayê bîra min? Ez navê wan nebêjim paşê bixeydin jî ha. Yanî hevalê min li wir pir bûn. Ji te hevalê Xidir li wir bû. Xidir, hezar rehmet li gora Xidir jî. Erê wele Xidir Çelîk. Bi kazayekî trafîkê. Hevalê me cuda cuda li wir derketin yanî aliyê huneriyê de gelek xebatê baş kirin. Dezgehekî baş bû yanî me me bi awayekî em bêjin bi amatorî di destpêkê de me ava kir em çend heval li gel hevdu vir de wir de lê ji bo afirêneriya xwe gelek gelek xebatên baş li wê derê de gelek hunermend li wê derê derketin û karûbarê xwe kirin. Celadet bira ser serêm ser çavê min re hatî. Ez gelek gelek şad bûm. Em hêdî hêdî ber bi dawiya bernameya xwe ve diçin lê berî ku em xatir bixwazin tu stranekî dî ji me re bibêj. Dibe serçavê xwe stranek em Mihemed Şêxo bi bîr bînin. Pir baş dibe. Ser çavê seran were. Rengê te yê pir delalî bilbil ser te dinaliyê. Rengê te yê pir delalî bilbil ser te dinalî. Te nebînim bi vî halî armanc kesera min ê. Te nebînim bi vî halî armanc kesera min ê. Aîlê gulê gula min ê şêrînan ber dilê min ê. Aîlê gulê gula min ê şêrînan ber dilê min ê. Gulê nadim malê dinê Ez ser gulê tem kuştinê Gulê nadim malê dinê Ez ser gulê tem kuştinê Gulam kesk û sor û zer e nîşana li ser e. Gulam kesk û sor û zer e nîşana li ser e. Êdî reng spî û gewher e şirîn û peymana min ê. Êdî reng spî û gewher e şirîn û peymana min ê. Ay lê gulê gula min ê şirîna li ber dilê min ê. Ay lê gulê gula min ê şirîna li ber dilê min ê. Gulê nadim malê dinê Ez ser gulê tên kuştinê Gulê nadim malê dinê Çixare li ser lêvan, simbêlên reş badayî, Sebir lê dide tizbiya dest, Karwanê sirgûniyê radibe, Ho şamêkekê bi zar û kulfet. Kilaman ji çiya qetandin, xezalan revandin ji geliyan, avên zelal şîlo kirin, seyranê porkurê gulê dêran. Karwanê sirgûniyê radibe ji bajarê Bazîda delal. Dijmin pir in gelî bira, dost bi miskalan. Çixare li ser lêvan, simbêlên reş badayî, bi dest tê û diçe tizbiya sebrê. Çûyîna te bê derd û bela be, hatina te bi govend û dîlan. Şikir kum li te tele, ho şameyekekê. Ez ser gulê têm kuştinê. Gulê nadim malê dinê Ez ser gulê bêm kuştinê. Çavê min Celaletê bira. Destê te dilê te xweş spas dikim. Te Mihemed Şêxo bi bîr anî min jî xwest ku ez Seyadê Şame Qulingê Birîndar dengbêjê Radyoya Rewanê jî di navê de bi bîr bînim. Mamoste Veysel Çamlibel li ser Seyadê Şame nivisandibû. Mala te ji ava. Celadetê bira te şeref da bernameya min. Gelek sax mala te Te şeref da Netew TV. Ser serê min, ser çavê min hatî. Silav ji rêz ji bo temaşevanên me jî. Bim nexweşiyê de. Ser serê ez gelek şad bûm. Ez gelek gelek şad bûm. Gelek caran dixwazim kîngê te xwest derî vekiriye ser serê min ser çavê min were. Gelek şad bûm. Belê temaşevanên hêja heval û girên ezîz û xweşewîst em careke dijî hatin dawiya Kurdnameya Keremo ya vê hefteyê. Li ser ekranê Netew TV bûn hûn li bernameya Kurdnameyê bûn mêvanê min Harpêt Celadet û ez gelek gelek şad bûm bi Hatina wî ku tevlî bernameya min bû. Heta hefteyeke din ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê wekî hemû bernameyê xwe ez dibêjim bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnên, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî bisitrên ya herî girîng bi kurdî bikenin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dema we kurdî be.